Di maweyê du mehên borî de diyarda koçkirina gencan dubare ser hildaye. Kenalê Asmaniyê Peyam jî bi rêya çend raporteka mentirsiya vî babetî bo raya giştî berçav kir û huşdarî ji verêjên wên xirab da diyarkirin. Li dor vî babetî jî Bordê Trîpîl Duhokê panelek li ser her sê rehendên aborî û civakî û ramyarî rêk xist. Hikûmetê ew rolê giring nebû ka ev babete bite babetekî berpirsyaretiya hikûmetê yanê hizbê siyasî yanê perlemanî ku bi dirustî bêjine xelkê yanî genco çin sebeb ev e çareserî ev e desthilat vê dikarî ser biket. Xala sê gelek giring vê rûniştinê jî bo min diyar bû ku fi'len xelkê me mihtacî van core daniştine ye. Mîdya vê gelek cidî ser vî babetî şol biket. Ku da xelk duristî wextê çi te xaric biryara xwe ser binemaya di hindek zanyariyê durist bide ne ku herema hosa wekû fewda û bê plan pişte ji derve û dûmahiyê gelek cara zerera eksî ser zivirit. Beşdarbûyên panelî barê aborî û nebûna damezrandinê û delîvên karî û piştguhavêtina gencan bi egerên serekiyên koçkirina wan dizanin û li dîf amarên ne fermî di maweyê du salên borî de zêdetirî 25,000 gencên parêzgeha Duhokê berev derveyî welatî çûyne. Egerê çûna gencan du egerên serekî ne me. Yekê ji wa ew e aborî, nebûna karî û nedamezrandin û îla axirî û her wisa sosyal medya çavlêkirin. Pitir ji 11,000 vîze yê hatine wergirtin yê hatine wergirtin li konsulya Tirkî ku biçine derve welatî. Bû egerê du egera çine derve welatî. Yek geşt û guzar û duem jî bû çareseriya tenduristî. Belam vê qeyranê û koronê ev amara geleka bilind e. Lewra bû me şik çêdibin, şik dirust bûne ku xelkek çîte Tirkî, bi rêga Tirkî çîte derveyî welatî. Em behsa Rojhilata Naverastê dikin. Genc bo zanîna we sefera nakin. Genc revin. Genc koçber dibin an penaber dibin. Egerê serekê siyasî aborî ye taban. Nebîna şefafiyetê di di hemî barê biyavê jiyana me de. Her wisa ihmalkirina genca. Em di şiar û edebiyatê xwe de em gelek pesnê genca didin. Were hizbê siyasî, were dam û dezgehê fermî genc filan e û genc fistan e û genc bêvan e. Bes di waqe halî de genc ne wisa ye. Genc dumahîkê ye, muhemmeş e, perawêzkirî ye. 2020 2019 ez pê hatime agadarkirin ku 25,000 genc ji vê behdînanê çûn û hikûmeta me an dam û dezgehê me yekê ji xwe şaş nekirin. Em ne sîna şe'bî ne, em ne hindin heta em bijîn 25,000 çûyîn. Nebûna seqamgiriya siyasî û aborî û dadperweriya civakî, genc neçar kirîne berev derveyê welatî birevin. Pitiriya wan jî bihaneya geştiyariyan çareseriyê û ji pêxemet paşerojeka baştir welatî bi cih dihêlin. Lê ta niha hikûmeta Herêma Kurdistanê xwe li vî babetî nekiriye xwedan. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.